18 meh in yan jî 4 meh in, 4 meh in 18 koçberên Rojavayê Kurdistanê li Cezayirê wenda ne. Malbatên wan 18 welatiyên Kurdên Rojava ku 17 ji wan xelkê Kobanê ne, yê din jî ji Efrînê ye, bi riya Rûdawê bangek belav kirin, tê de ji hikûmeta Cezayirê, ji civaka navdewletî daxwaz kirin alîkariya wan bikin ji bo ku çarenivîsa zarokên wan eşkere bibe. Malbatên kesên ku hûn niha li navên wan li ser ekranên Rûdawê dibînin, dibêjin roja 24 Nîsana îsal zarokên wan bi hejmarek belem ji Cezayirê derketibûn û xwestibûn xwe bigihînin Ewropa. Ji wê rojê ve agahî ji wan qut bûye û ew tiştekî li ser wan zarokên xwe nizanin. Wan malbatan ji hikûmeta Cezayirê xwestin ku malbat jî tevlî karê lêgerîna li wan koçberan bibin ji bo ku bizanibin ka çarenivîsa wan çi ye. Bavê koçberekî wendabûyî ji Rûdawê re got, Gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî Xelkê Kobanê li Cezayirê wenda bûne. Ev kesên ku navên wan hatine belavkirin jî û li ser ekranên Rûdawê diyar in, di rojekê de wenda bûne. Abdo Nasan bavê koçberekî wendabûyî ji Almanya ji bajarê Dortmundê li gel min e. Kak Abdo bi xêr hatî. Kurê te çawa wenda bû? 26 mehê çaran kurê min saet şeşî êvare li belemeke siwar bû ew hevalê xwe gişkî ji Kobanê ne jê pênc ji Til Xezalê ne. Li belemeke siwar bûn ew belemê berî xwe da avê. Ba'dî 15 deqman heya 20 deqman xeberê me ji wan qut bû. Çiqas min telefon kir ez heya sibê wan re mam xeberê me ji wan qut bû. Û me ti xeber ji wan nebihîstiye. Çiqasa şor hatine kirin û çiqasa Facebook bela bûn tiştekî rast tune bû. Hîro sê çar rone di ji hevalê wan ekidandin ku ji hevalê wan bin av bûbûn derketin li misteşfeke li Cezayir ba'dî çar mehan diyar kirin. Aha. Em ricake me heye kek Dilbixûn. Em ricake ji te û ji hikûmê herêmê dikin û ji hikûmatê Sûriyê dikin. Ev çar meh va weta me ye. Deyk bav bira em nezanin ese em nezanin kek Dilbixûn em nezanin ese em nezanin ku kuzarê me kurin. Em ji hikûmatê herêmê Kurdistanê û ji hikûmatê Sûrê û ji hikûmatê Cezayir vay nîdayê me bigîne ku em dixwazin va însanna diyar bibin, mirine sax in. Aha. Ew kesên ku xelas bûne qet wek kanibû hûn xwe bigihînin wan ji bo ku tu bizanibî kurê te qedera wî çi ye, çi bû yan jî? Xelas bûne, ne xelas bûne, wefat kirine cenazeyê wan ba'dî sê mehan di misteşfê de derketin. Va hîro sê çar rûne ba'dî çar mehan cenazeyê wan misteşfê de derketin. Yek ji têrî ye û yek jî dibên ji şêranê ye. Alamatê nigî wan yekî çar heşt birxwê di nigan dane muekkede eno va kurê ey şêranê ye. Û yek jî ji têrî ye cewaz seferê xwe bi nigê xwe de girê dabû. Cewaz seferê wî tekîd kirin ku eno va ji têrî ye. Xwedî jî xwediyan ew nas kir. Kurê te wenda ye. Yanî tu nizanî kurê te zehmet ez bipirsim. Ez zanim giran e ji te re birayê Abdulê. Yanî texmîna te kurê te edî wenda bû çû? Yek dur bi xwe niha tu zanî û em jî zanin adet û erefê dinê em sewtê te qut bû kek dur bi xwîn ji min de. Dengê te tê min, dengê te baş tê. Tazê çêkin em nezanin kurî min zewicî du zarê xwe hene kur û qîzek xwe yê li Kurdistanê li Hewlêrê ne. Em ne ez sê çar caran min û kurî min me hewl kir em herine Cezayir pîza nadine me. Em dixwazin ya em herin hikûmatê Herêmê Kurdistanê me re yardim ke em karin fîzeke bîstin herin kurî xwe bigerin. Ew bi me re yardim kir ew hikûmatê Sûriyê ku ka mesîrê va însana muwatinê Sûriyê ne 17 însan in jî 15 ji Kobanê ne di dê Cezayirê ne û yekî ji Efrînê ye. Aha. Cara dawiyê, cara dawiyê te kengî bi kurê xwe re deng kir? Yani dema ku kete belemê, dema ku kete belemê, ji te re got em li belemê siwar dibin û berê me li ku derê ye? Ez berê heyî çar mehan, heşt mehan li Cezayir ma careke diyan nikan bû derketa. Telefona min kir got baba pera ji min re. Pere hene min got erê baba ez karim pere ji te re biemînim. Got pere min biemîne min pere jê re eminandin saet şeşî esir li Cezayir şeşî hîn rû nîv û bazî çar mehan bere hîn rû rîv rû şeş got baba em bere me siwar bûn û vîdeo xwe va vîdeo ku te dî ew vîdeoya ji me re şand got baba li avê siwar bûm belemê me xweş e û rê me xweş e em ez tê çar saetan wê hêlê bine. Min got kurê min Xwedê bi te re û heta niha Tiştekî diyar bî ji we 17 însanana tune ye. Cihê va herdiyana bû meheke sê çar rûne bêli bûne lê ka zarê me. Hûn dixwazin bi kêmanî zanibin kurê te li ku derê ye. Tu dibêjî em nezanin şînê deynin, em nezanin taziye deynin, em nizanin çi bikin. Rast e. Kek Dilbixwîn ne kurê min tenê kurê Kobanê gî kurê min e. Rast. Em û va mileta gişkî Em dixwazin bes tiştek ji wan diyar be. Sax in mirine ne mişkil e. Bes em dixwazin ku mirine cenazeyê wan em bibînin ku sax in jî em zanin mesîrê wan kur in. Hepsê de ne, girtî ne, li ba miheriman in, li ba îsaban in. Ne mişkil e ji me re. Bes em dixwazin diyar bibin. Kesekî wel Cezayir tune ku vê vê meselê bişopîne. Xezanê pir li Cezayir hene û xwedî xerezan in û jê yekî didiyan birayê xwe li wir in, bavê yekî li wir e. Heta niha kes tiştekî fehm nake ye. Qaçaxcî we çiqas da wan Kekê Ebdo? Qaçaxcî me herekî ê min 8000 bû. 8000 yanî ji Cezayirê bigihîne ku derê? Be derbas ke bige İspanya. Ha kek dil xwe tiştek jî din ku hata riya ku îtisar ji wan qut bû riya din elve derê siwar bûm ez çûme İspanyayê. Dengê te tê. Min munezemeyê dorê li İspanya û Interpol û Behrê İspanya min li giyan yekî mutercim bi xwe re cinsiyê xwe ya İspanî hebû ew jî til xezare û pisma me hinek ji wan bû. Nêv da giyan û li gel merika sê cara ji teyare derxistin got va xortana neketine avê eqlîmê ye va belema neketiye avê eqlîmê ye. Aha. Yanî texmîna ew belema ku kurê te têda bû tu dibêjî ew belem neketiye avê lê kurê te negihîştiye İspanya. Negihîştine avê eqlîmî ye, negihîştine avê İspanya. Texmîn dikî ku li Cezayirê girtî be? Yani em her tiştî kêfî xwe pê xweş dikin, berî mirinê em kêfî xwe pê xweş dikin. Lê ka ku girtiyê kar bakê em dixwazin nîda ji hikûmê Cezayirê re, hikûmê Sûriyê re, ji hikûmê Eqlîm Kurdistan re em dixwazin bes misaadakê me re bikin xeyo 15 însan in yanî karîsake î tewrê hindik zewicê di zarê xwe hene. Em nizanim bi mesîrê va jinan va zarê min hem Kurdistanê zarê min ez ixtiyarekim emrî min werqasê ez mehê 300 euro jobcenter didê min. Ez nefsê xwe qut dikim sed euro ji wan re dişînim û tu pê re. Li vê derê ne yanî xanima wî û zarokên wî li Hewlêrê ne? Erê xanima wî û zarokê wî li Hewlêrê ne belê. De hêvî dikim xebereke xweş bide te bi rastî yanî tevlî êşa te dibim. Dizanim çiqas zehmet e û înşallah tiştek nehatibe serê kurê te û kesên din. Tenê êşa min û va miletî Kobanê gişkî ne însanek e, 15 însan in êşa min û wan gişkî ye, êşî min û wan yek e dil bixwîne. Belê gelek spas. Zor spas. Ebdo Nehsan bavê koçberekî wendabûyî ji Bavê Felêt im ez bavê bavê Felêt xortekî niha Bavê Felêt belê. derxist Felat Nehsan ew xorta kurê min e. Bavê Felat Nehsan. Erê kek dil bixwîn bes rica min heye bes sualekê. Bêj. Cîhada gişkî belkî fîzake ji min re biemîne ez werim di Kurdistanê re derkevim ez di Sûriyê re derkevim di kur re ricake ji we dikim bes fîzake ji min re fîzê cezayê biemîne. Tu dikarî werî îqama te heye li Almanya? Pasaporta te şîn heye? Îqama min heye sê sal in ez dikarim an Îqama te heye sê sal in tu dikarî bi rehetî werî Hewlêrê. Ez dikarim bi rehetî werim tê alîkariyê min Tu dikarî werî ser çavê xwe ez alîkariya te dikim. Ser çavê xwe alîkariya te dikim. Were Hewlêrê. Vîza ji min re emin bikê wead bikê vîzê Cezayir. Vîza vîza Cezayirê binêre. Niha ez bêjim ez vîza vîza Cezayirê ez ê nikaribim. Lê bi rehetî dikarî werî vê derê Kurdistanê wekî din saziyên din yên mafên mirovan hene dikarim bibim alîkar ku ji ber ku Konsuliya Cezayirê li vir tune. Cezayir ez vê ji te re bêjim. Cezayir zû zû vîza nade. Lê pasporta te ya li cûê ya Almanyayê ya ku sê sal îqamet dane te, tu dikarî werî vê derê, li vê derê bê problem derbasî Kurdistanê bibî. Tê çawa biçê Cezayirê bi rastî ez nizanim. Birayê Dilbixwîn ez vê dixwazim ji te. Ez nizanim. Bifikirim. Çawa dikarim alîkariya te bikim ji bo ku tu biçî Cezayirê? Min kanîbû ser çavê xwe dikim. Xema te nebe. Te û skavê min ba ew ye ba Helîme zor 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 spas dikim. Ser çavê min. Te û ez gelekî jî te te teşekur dikim ku dilî te jî me re dêşe em nizam va yanî va mesîla me xelkê komanê ev çim ji me re hatiye nizam. Bavê Felat Ebdo Nehsan ku ji Til Xezalê ye. Ebdo Nehsan bi xwe ji Dortmundê mîvanê min bûye.